Îro 10 roj derbas dibin li ser êrîşên Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ ya tendrew li ser herêma Kobanê ku di encam de nêzîkî 100 gundên Kobanê bi temamî vala bûne û ta vî demî jî êrîşên wan li ser gundewarê Kobanê berdewam e. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku şer û pevçûn li gundên başûrê Rojavayê Kobanê di navbera çekdarên DAIŞ û hêzên YPG yên bi ser Partiya PYDê ve berdewam e ku di encam de heta niha herî kêm 16 ji çekdarên DAIŞ hatine kuştin. Jêderên taybet ji ARKê re ragihandin ku çekdarên DAIŞ îro nêzîkî 8 kîlometra bero Kobanê ve hatiye ku ji aliyê rojhilat ve şer sivik bûye û DAIŞ li gundê Eyn el-Betta rawestane. Lê ji aliyê rojhilatê başûr ve ji aliyê gundên Qeremox û Korpînkarê DAIŞ êrîşî gundên Şêran û Helencê kirine ku tenê 1 kîlometrî nêzîkî bajarê Kobanê ye. Her wiha ji aliyê rojavayê bajêr ve DAIŞ derdora Îzaê bi dest xistiye û bero bajêr ve dite û ji aliyê başûr ve DAIŞ bi topa êrîşî Sêran û deverê dike. Ji aliyê mirovahî ve rewşa koçberên Kobanê gelekî xirab e ku hê tu alîkariyên berçav pêşkêşî wan koçberan nehatiye kirin. Tenê hin kelûpelên xwarinê ji aliyê xelkên devera Sirûc û Diyarbekirê ve ji wan re hatine pêşkêşkirin û wek dî hê rewşa wan penabera bi şêweyekî fermî ji aliyê hikûmeta Tirkiyê ve nehatiye zelalkirin. Lê îro Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî nêzîkî 20 loreyên alîkariyê ji koçberên Kobanê re ji aliyê Tirkiyê re derbas kirin û ew loriyên alîkariyê çûn Sirûc û li wir jî ji deriyê sînorî ve derbasî aliyê Rojava bûn û gihiştin Kobanê ku piraniya wan alîkariya xwarin û betanî û kinc bûn. Li gorî çalakvanên meydanî ku niha nêzîkî 60,000 koçber li ser sînorê di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de dimînin ku hêzên artêşa Tirkiyê nahêle ew derbasî xaka Tirkiyê bibin û tu alîkarî negihiştine wan kesan. Hêjayê gotinê ye ku ji roja 15 Eylûnê ve çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî ya Radîkal êrîşên tund dijî herêma Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê dike ku bi hezaran welatiyên herêma Kobanê ji mala xwe reviyane û berê xwe dane sînorê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê û rewşa wan gelekî xirab e û bi taybet bi hatina werzê payîzê û guhertina seqayê. Ji bo bernama ARK, Helebçe Sadûn.